PKK و باسکên wê li Rojavayê Kurdistanê de tunekirina jiyana siyasî û kiryarên xwe de di dermafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ku duh jî rêxistina Amûdê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji alî çekdarên PKK ve hata şewtandin. Rêxistina Amûdê ya PDKSê di daxuyaniyekî de ragihand ku di mijmêr yekê nîva şeva borî ofîsa rêxistina PDKSê li bajarê Amûdê li ser destê grûpekê hata şewtandin û hemû kel û pelên di nava ofîsê de hatin şikandin û têkbirin. Necara yekiye grupên bi ser PKK û PYD ve li Rojavayê Kurdistanê ofîs û bargehên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye dişewitînin kel û pel û amêrên di nav wan de dişkînin û têk dibin gelek caran jî deste ser jî dikin. Ew jî wekû armancekê ji kar û xebata PDKSê û NKSê re her wiha ji bo tunekirina jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê de ku hemî pêlanê xwe li dijî doza Kurdî pêk bîne.